Rêxistina Yasaya Lêkolîn û Şêwermendiya Yasayî li Elmanya di daxuyaniyekî de li ser wê biryara dadgehkirina her yek ji Beyazîd Mihemed Emo Siyamed Birîm, Mihemed Seîd Mihyedîn Şêx Seydî û Mihemed Hisên bi 10 heta 20 salan derxist û tê de dibêje ku piştî lêkolînê diyar bû ku ceza li ser wan hatî kirin ne rewa ye û edalet e. Rêxistina Yasa her wiha di beyannama xwe de bang li desthilata Rêveberiya Xweserî ya ku ji aliyê PYD û hevalbendê wê hatiye ragihandin kir ku li ser wan biryarên xwe yên ne edale vegere û rexne li riya rêxistinên yasayî û mirovî yên navdewletî û xwecihî bibin û helwêsta wan rêxistina bi cidî rêxistinê bi cidî bibin sodê jê werbigire. Bi biryarên xwe de hêjayê em bi bîr bînin ku ew kesên navborî yên ku ji aliyê dadgeha Kantona PYD li Efrînê hatîn dadgehkirin endamên Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye ne bi tometa teqênên wê demê ku li bajarê Efrînê hatibûn kirin PYD ew tomet bar kiribûn. Belê temaşevan hêja her derbarê vê yekê de ew biryarên hatîn li ser ceza 10 sala heta 20 sala û gelek biryarên din jî li Rojavayê Kurdistanê derbarê Rêveberiya Yasayî ya Demokrat li Rojavayê Kurdistanê niha endamê Komîta Yasa li Almanya Celal Mihemed Emîn ê merhebê bo gengeşekirina vê mijarê kak Celal dema te baş yanî destpêkê de hûn weke navenda yasa xwendina we ji ew biryarên li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin çi ji aliyê em bêjin Encûmena Yasayî ya Rêveberiya Demokratîk ya Kantona her sê kantonên li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Êvar baş dema we xweş be. Bi rastî dadgerî timî di di yasa de pê pêkirin yek ji wê ya dadkirinê ya di dua yasa sezayî. Yanî ev biryara han nimûneke ji nimûnî ku tê kirin li wê de lê berî gişî damezrandina van dadgehan bi şêweyekî nerewa tê kirin. Ji destpêkê ya herêmê de pir kesên nedadvan û nedaddirist ketin cîhkî. Di vê dawiyê de jî ew bi xwe nizanin wê kîja yasayê pêk bînin. Yanî îro ku herêmik bi xweseriya rêveberiya xweserî bi gerek ya yasayê wê hebe ya yasa dewleta di bin siya wê de. Ew di biryarê xwe dibêje me bi yasa Sûrî biriye. Dadkirina van kesan, dadgehkirina wan ne bi yasa Sûrî bû. Ji ber me daxuyanî dixuyanî kir dadgeha tawanan em bên a cînayeta. Di pir qonaxar derbas dibe, yek jê em dixwazin gotin belkî bi erebî bê ji bo te maşvan gotarî bikin, qadî cinya bi derê qadî tehqîq, qadî îhale, qadî îhale gerek here mehkema neqil tesdîq bibe û vegere cînayeta. Pir mesela tawanê yan cînayet giran ji ber wê di dewleta de hemû de di pir qonaxar derbas dibe. Ev biryara hanê yekser ji niyabetê direct çû mehkema cînayeta. Cînayet jî heft kes bûn. Û biryara cînayeta gerek neqid bibe, mideta wê sîh roj e, vana îstînaf, gotin qerar kî tê îstînafkirin, tê dupatkirin, 15 roj, ev xelelê mezin di hindirê dadgerînê çêbû. Yê di dua şêweyê rêhbernasînê, em bêjin ilm el edilê, delîl çi ne? Bi rastî tenê dibin li gor rapora ku hat xuyanî kirin, hatin îş. Kak Celal, heger bêhtir zelal be ji me û temaşevan re, yanî em bi taybetî li ser ew cezayê hatî kirin bi cezaya 10 sale heta 20 sale, em ê behsa wa bikin bi taybetî. Yanî we di daxuxaneya xwe de we behsa wê yekê kir, we got ew dûr ji yasa ye û ew tişta hatî kirin ne edelet e. Yanî em ê ji ber xuya be heger em ser vê taxivin. Kerem bike. Ez dixwazim ez di wê re têm. Qonaxa di dwayê ev kesê ha li gor yasayê em nav em ne di hindir de em bê sûcî ya bê sûc e lê belê ev îtîrafê wan pênî wan di bin lêdanê hat kirin. Belê belê. Piştî hat piştî hatin girtin bi çar pênc meha nû ve raporê textora hatin. Di wê demê de şûna îşkencê namîne dîsa textor gotin kesên şareza ku ku şûna birînan hene lê belê kevn in ne xuya ne kengî ne. Ev yek. A di dwa Hemû bîner, hemû şahid xuyanî kirin ku Beyazîd yan jî Siyamend di wê dema teqînê de li malê xwe bûn. Yanî ew kawnûs yan jî dibûtê ku asayê çê kirine xistine asayekê ku li dijî wê nayê isbatkirin. Ev jî tiştekî şaş e li gorî yasa Sûrî û li gorî yasayê îçtîhadê di mehkema neqd û her wekî di derket. Em nabêjin vana bi sûc in yan bê sûc in lê belê wî bi sûckirin dane. Di riyekê de ne rewa di yek jî tu şahid tune bûn a di dua şahid hebûn ku vana li malê xwe bûn ya titiya di bin lêdanê ya çara dema xwe nebir dewa tehqîqê heqê xwe nestand di wê di wê demê de. Tiştekî jî pir mere lê dimîne, ti biryar bi Sûrî dernakeve bê ku navê dadirisan, hakima tê de hebe, vaya tê tune ye. Gelo ev dadgevanê hanê dadiris e yan jî merev e? Yanî pir tiştin hene ez naxwazim kûr tê de herim. Şeklîyatin di qerar de hene ku dernekeve ew batil e îtîbar bi melûm di qanûna Sûriyê de hene. Belê yanî kak Celal te behsa wê yekê kir te digot heger em bêjin yek yan divê destûra ew welatê tê de dijî bikar bîne yan yanî bi nêrîna te de ew destûra niha digirin ya welatê Sûriye yan destûrekî diye ku rêveberiya xweserî li Rojavayê Kurdistanê bikar tîne. Bibûre dîsa pirsa xwe ez berneketim. Kak Celal, Te behsa wê yekê kir, te got her heger em bêjin tiştek nuh şibe demê şeran de, pêwîst e distora ew welatê lê niştecî dibe distora wê birêve bibe. Bi taybet li deverên ku lê niştecî dibe. Yanî ew niha distora PYD'ê birêve dibe distora kî welatî ye? Yan distora Sûrî bi xwe yan distorekî dî ye? Hûn çawa dibînin vê distorê? Awade wext gava ku Eqd Îctîmaî nivîsîn, Belê. mîna distorekî ji xwe re di hindir de gotin heger qanûnî hundir Li cem me peyda nebin em ê qanûna Sûrî bibin ê hazir. Yanî gava qanûn kî yê seza ya eqûbata din nebe ew ê bi a Sûrî bibin. Ew eşkere kirin. Lê ew qanûna ku pêk anîn vê dawê de yek ji wan mada 304 û 350 eqûbat bi qanûna irhab a ku Beşar derxist îbtal bûye. Ya tisya qanûn usûl muhakemet ê ku qala qonaxê dadgerînê kir ew jî pêk nanîn. Yanî bêhtir mîna ku til til êlekê bî biryarek bê standin. Yanî rêt ne qanûnî ye. Nû em wek dadgehê gel bi rengekî me xuyanî dikirin bêhtirî hil dikin tiştê nav xelkê de tiştê em bên pere bin, eqar bin dibe hil bibe lê di mesela cînayeta bi vî rengî nayê kirin. Belê kak Celal yanî hûn weke navenda yasa Hûn dikarin çi ji va kesa re bikin yê ku bi deh sale heta 20 sale hatîn cezakirin? Helbet îro dava me ev daxuyan derxist bêhtir me ji ware derxist, me ji vê rêvebiriyê re derxist ji ber ku hîn biryara mehkemê nîhaî nebûye hîn îstînaf heye. Hêviya me heye berî gişî hay haş xwe hebin û ji wê şaştiyê yasayî vegerin û qerara îstînafê di dema nêzîk de van kesê han berdin bi guneh derxe. Û rêk ev ev karê me yê diyorî yanî. Bi rastî niha di dema tê de civînê me pir çê bibin, em ê bi wan re jî rûnin û em dixwazin kesê pispor têkevin wê meselê. Em nabêjin filan kes bêsûc e ya bi sûc e. Lê gava ku tu dadgerînekî dadmend, adil çêkî kesekî pê naêşe û miletê dor jî pê naêşe. Em li hindir de em bangê timî li wan dikin û li ê dorê jî dikin. Ku ku belaka welatekî xwedî qanûn be tê de bijî. Û wekî di piştî îstînaf biryara xwe bistîne, civînê me hene, em ê binêrin me çi biryarê peyê bistîn, me çi karibin civake karibin. Yanî ji bilî vê yekê binpêkirinê dî jî li Rojavayê Kurdistanê tên kirin. Yanî hûn weke navenda yasa hûn karin çi bikin beraber vê rewşê bi taybetî? Yanî we xwe gihandiye rêxistinên dîn ê navdewletî ku hûn kareke dî bikin yan li ser vê yekê hûn xebitîne? Ji bilî va daxuyana tu dibêjî. Yanî mîna em pir tê pirsî ji me gelo hûn ê dozekê navnetewî rakin ya na? Belê. Belkî ev pirsa te ye. Em dibêjin em negihan wê biryarê heya niha, em heya ji me bê em ê bi rengekî aştiyane bixebitin ku ev rêveberî dadweriyê û dadmendiyê têx welat. Lê wexta ku nikaribû gava ku gilî van çê bibin û milet gelkî ew rêk din e, em ê di demekê nêzîk de xuyanî bikin, em ê ji kar bikin ji war. Belê gelek spas bo Celal Mihemed Emîn, parêzer û endamê Komîta Yasa li welatê Elmanya. Ti me re bo gelek spas.